Jinên Daişiyên biyanî li nava kampa Roj li Herêma Dêrikê dibêjin ku ew ji ber rakirina cil û bergên Daişê û lixwekirina cilên xwezayî ji aliyê jinên tundrew ve rastî nerazîbûn û êrîşan tên. Ev jinên biyanî bi vî awayî diyar dikin ku wan xwe ji ramanên tundrew dûr xistine û poşman bûne. Ji loma ew dixwazin ku werin veguhestin bo welatê xwe û li wir werin dadgehkirin. بعد 7 سنين أكيد أنا فهمت الخلط. پشتی 7 سالان از تێ گەهشتم گۆ ئەس شاش بووم ji mafê min e ku ez vegerim welatê xwe ji ber ku ti pasport min re tinene ji biliya Belcîkî ez bo zagonê hikûmeta xwe amade me. يا أنا من 7 سنة هون بالمحايم روج. ev 7 salên min in ez li kampa rojim beriya 10 salan ez hatim Sûrî bi rastî ez gelekî westeham. Zarokên min jî hene li vir jiyan nîne ji bo min ji bo zarokên min ez dixwazim bijîm weke berê ez dixwazim ji kampê derkevim. Ji wan jinên biyanî jî gêlansiwa ku ji Emerîka Başûr tevlî refê Daeş bûbû. Dirêya dengê Emerîka re dixwaze dengê xwe bigihîne Wezîrê Ewlekariya Niştimanî ya welatê Trinidad an Tobago. Da ku çareyekê ji rewşa wan re bibînin. But please, I am begging Mr. Fitzgerald Hines, Danga xwe ji berê I would like to come Fitzgerald home. Hines ra I'm very sick girêkim. here. I have a Ez neurological dixwazim vegerim problem with my welatê brain. xwe. Ez Okay? ditirsim. The Kurdish Nexweşî people di is trying serê their min best de to aid heye. me here. Kurd But, hemû tiştî ji bo me I dikin. don't Lê have perê money min to buy nemane. anything. Hevseroka kampa Roj dide xuyakirin ku piştî şerê li Xeza û Ukraynayê piştgiriya rêxistên navdewletî ji bo kampa Roj ji sedî hatiye sihî û barê wan jî girantir dibe. Ji loma ew dibîne ku nebûna çareseriyek navdewletî rewşa zehmet ya ku li kampê heyî mestir dike. هو دولتكي مال هناك برن وهناك هشتن يان دو قلق دولتان نهاتنا نبرنا ابنا بحل قركا حلك محكمة دولي وري تشيكرن شحلا في قضية في ملفيرا Heta wekî roja îro 301 jin ji nava kampa Roj li ser daxwaza welatên wan û dirêya têkiliyên rêveberiya Xweser re hatine derxistin û hejmara jinên ku li nava kampê dimînin 772 jinin. Piraniya wan biyanîne û 1688 zarok jî bi wan re girêdayîne û ew hemî jî li benda çareyek navdewletî ne ku çarenûsa wan were diyarkirin. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Dêrik.